Avjîn Ehmed yek ji wan keçên Kurd e, xelka Kobanê ye, li Nemsa li bajarê Viyana dimîne. Piştî şerê Kobanê tevî malbata xwe koçberî Tirkiyê dibe. Piştre ji Tirkiyê diçin li Nemsa li bajarê Viyana bicî dibin. Ji ber ku ji ber şer nikaribû li Helebê xwendina xwe temam bike, li Nemsa fersenda berdewambûna xwendinê dibîne. Keçeke jî hatiye, zîrek e. Di salên gelekî kurt de jî bi serkeftin xwe gihandiye zanîngehê û dest bi xwendina zanîngehê kiriye. Li Zanîngeha Viyanna li Fakulteya Pijîşkî ya Tibbê zanistên xwarinê dixwîne. Avjîn li kêleka xwendina xwe ya zanîngehê workshopan jî ji penaberan re çêdike û alîkariya wan dike. Avjîn Ehmed ji bajarê Viyanna yê Nemsa li gel min e. Avjîn merheba û tu bi xêr hatî. Merheba ji te re jî û hûn jî bi xêr hatin. Avjîn zanî ji bo min çi cihê meraqê. Meselen tu çawa çûyî Nemsa û te çi zehmetî dîtin dema tu nû gihîştî Nemsa? Ez teqrîben taliya 2015 de gihîştime Nemsa li Vienna. Pêşî de tu zanî me kesekî Almanî nizanbû fe me berî giya gişkî ziman xwend. Di vê fetrê de jî ez me bekaloriya xwe li Sûriyê kiribû fe wexta ku ez hatime Nemsa min dixwastin ez xwendina xwe temam bikim. Li Sûriyê tu zanî berê meselen ê hane rê di ber me kira hebûna xwedî me ji me çêtir zanibûn gişkî rê dikirine ber me û ji me re qolaytir bû. Wexta ku ez hatime virê sîstema Nêmsa teşviya yê Sûrî kok nabe. Va tişta pir tiştekî çetin bû ji me re heya me nîza sîstema wan fehm kir me zanibû ji to merîkanê ji pê re dixwandinê keve. Û riya xwe me dest pê kir. Baş e, kesek tune bû alîkariya te bike. Yanî tu nû çûyî, Almanî nizanî, kes tune bû rê nîşanî te bide. Tu li cem kê dimayî? Tu li gel malbata xwe çûyî yan tu berî malbata xwe çûyî? Ez û xaxa berî malbata xwe çûn heya em teqrîben heya pêşiya meha 2016 em li kampa diman. Di meha di diya de 2016 jî el bi aîla ke Nemsawî rûniştim ez û xaxa. Ve wana êdîna dest pê kir ino rê rabene min kin. Yanî wexta ziman wexta ku min dest pê kir hêdî hêdî ino min kanibû bîtir bixwendo. Ne zehmet e mirov dûrî malbata xwe be li cem malbateke xerîb bimîne, zimanê wan nizanibe, te we çawa dikaribû tehemul bikin? Pêşî de me bi îngilîzî wan re şor dikir. Zimanê min ê îngilîzî ji Sûrî de rind bû yanî fe me pêşî de îngilîzî bi hev re şor dikir. Heya ez tişkî ho bûme ho bûme zimên teqrîben heya merhele A zwei. Di berdî vê fetreyê de êdîna min qerar kir ino ez bes almanî şorê bikim sebî ku ez bi zimanê almanî jî pêş kevim. Fe hêdî hêdî me ino ez êdîna ho bûm ino min ji wan fehm dikir wana jî ji min fehm dikir bi zimanê almanî yardimê pir bi min re kirin. Wanê. Baş e. Avjîn tiştekî din. Meselen te xwendina te hinekî ji min re xerîb tê. Meselen zanistên xwarinê yan jî elûm texziyê. Meselen kêm kes hene ji Kurdan vê yekê dixwînin. Ev xwendin çi ye? Hûn çi çi dixwînin? Divî ev çi qism e, çi beş e? Xwendina me bi ser tiştekî tê. Wexta ku xwendina me dest pê kirin, meqûleke pir xweş xwendina me li ser çêbû, dibên însan ji tiştî hanî dixwe canî xwe çêdibe. Fe wextê ku merî tiştê rind bixwe, fe mana to canî me ra jî bîtir yanî pêş bîtir ew dibe yanî çêtir dibe. Emrê me ra dirêj dibe, hereka me sivik dibe, tiştê wanî. Ta wexta ku min va xwarina dest pê kir, tu zanî li cem me însan narê tixtor heya nisa bikeve. Xwedûm ji min re dibû meraq ino ez berî ku merî herê tixtor lazim e merî çi bike sebî ku nisaxî me re kêm bibe, sebî ku merî ne bi hacetî vî tiştî be. Fa min va xwendina ser vî esasî dest pê kir û ya. Xweş e, xwendineke cuda ye min min nebîstiye avjîn ku keçên me yan jî xortên me biçin li Ewropa vî beşî Li bixwînin bi rastî. Min nebîstiye. Ji xeynî te kesek heye ku wî beşî bixwîne li Nemsa? Di sala min de teqrîben di sala min de niha Ewropî û Nemsawî teve min em teqrîben 1500 şexs in. Bi rastî heya niha di sala min de ez Kurda hana tenê me hana vê xwendinê dike. Alîkariya bav û. Dayika xwe bike ji bo ku xwarina rast bixwin ji bo emr emrê wan temenê wan dirêj bibe. Ev jî tiştekî din e ez dixwazim bizanibim. Hejmara keç û kurên me yên Rojava xelkê Rojava xelkê Rojavayê Kurdistanê ku li Nemsa li zanîngehan dixwînin gelek in? Bi rastî gelek in yanî hêdî her ku darê bîtir jî dibin li eno rê jî ji wan re vedibe ê hana berî wan hatinî ê hana rê zanibûnî ji wan re rê vedikin. Tiştekî din jî min xwest ez bêjim ser xwendina xwe li cem me li Sûriyê meselen pir însan hebûn diçûne diçûne ba tixtor li eno serê wan dêşiya. Bi rastî bikûn ji wan re meselen alerjî ji glutîn heye yanî tiştê hane genim tê de nabe bixwe. Ve ku diçû ba tixtor meselen pê re digot ino serê min dêşe wanî ku test ji wan re çêdikirin dinêrê meselen vîtamîn û mineralê xwe kêm in. Ve radibû vana didane wan û parasetamol dida wan. Ve li Sûrî pir van saxî wanî nê nê merûf bûn yanî ku tixtor ney jê hatîbû yan nedizanibû ino çi çi nisaxî vî însanî re heye. Ve erad muharebe dikirin derman didane erada bes Nisaxî bi şekil am ew nedikirin, muharebe nedikirin. Eva tişta jî ji min re êland ino ez kanibim bi bi zimanê ku bi zimanê xwe bi xelkê xwe bîtir ino yardim bikim bi sebî ku vî tiştî bîtir zanibim. Bravo. Avjîn tu karekî din jî dikî li kêleka xwendina xwe? Erê ez li ba Caritasê dişixulim ke muwezefê li wir e û li ba Azure Koordînasyon dişixulim. Vaya va va ku NGOya bi îhtîmamê bi zarokê hane bê xwedî xwe ê hane emrê wan jêr 18 salî ê hane bê xwedî xwe têne nemsa dike. Û bi nefs el-weqt jî em darin meselen li ser mektebê Vienna ê dor Vienna digerin cem wan meselen workshopa dikin. Ji wan ji wa zarokê hane emarê xwe muxtelif in teqrîben ji ji heft heşt salî hê heya 15 salî hê teqrîben û bîtir. Em rabana wan dikin meselen çira însan koçber dibe çito tê digê Nemsa ku digê Nemsa meselen çi rê li pêş wî heye ku bike. Feva tiştana em wana we'î dikin sebî meselen pir zarokê me hene li mekteban in çetinî dibînin. Yanî him ziman çetin e him îhtîmal e meselen bi hevalê xwe yê mektebê re ino zû zû meselen nikanibin bi heval bin. Fe em wana derib dikin ino kanibin hev yardim bikin, qîmetê hev zanibin. Di zimên de, di xwendinê de ku va merhelê çetin li ser va zarokana qolaytir derbas bibe. Û û dîsa jî meselan ino va zarokê hane li Nemsa ê hane meselan tiştekî li ser vê mewduê nizanbin, kanibin bîtir meselan zanibin çi mena însan koçber bibe û çira dibe û tişt mişt. Ti tenê di mal de zanîngehê, unîversîtê dixwînî yan jî kesekî din xwişk û birayê te jî dixwînin? Xwişkeke min jî heye dixwîne Wirtschaftsinformatik yanî hem îqtîsad û hem malûmatî bi hev re dixwîne û di xwişk û birayê min e din jî hene hîne li mektebê ne. Gelekî spas. Avjîn Ehmed ji Vienna ji Nemsa.